Em îro hatin ji bo dagirkeriya a Erdoganî faşist ge ser welatê Rojava girtiyê bi tomb û teyarê xwe û li welatê me berî dixin, li zarokê me dixin, li bavê zarokê me dixin giş şehîd xistin. Em îro wek hevjinê şehîda, dayikê şehîda, xweyê şehîda em vî tiştî nema qebûl dikin û em dibêjin em ê pêre agir bin me bên te bişewitînin û em ê çavê te derxin. Em ji dêl ve avê me êdî xwîn vexwin. Ji ber ge çi te rihê me send em ê rihê te bistînin em ê werin. Em ne ma ji tirka tirsin û ne ji topê wan ditirsin ji ber ge tiştê te di me dikir hew bes e. Rûs, Rûs li vê dera bes heykelek li vê dera ye. Îdî em dibînin top û teyarê tirka li ser me dixi. Ew dijî Kurda dimeşe, dijî Rojava dimeşe. Wexda ne dijî me baya, ew ê ana alîkar baya. Top û tengere teyarê xwe wê derxistaya alîkar ba. Dola Burasên me zere çêkirin, li Til Temir me zere çêkirin, li Serê Kaniyê me zere çêkirin. Ka ev çi ye? Ev çi hovaniya bi ser Kurda de hatiye? Em qet nema qebûl dikin. Em bi Kurdê xwe, bi mezinê xwe, bi biçûkê xwe em ê tev dirabin. Em ji Rûsar nema qabil dikin. Berê du roja saet nehê şevê şerê Zirganê dest pê kir, qesif dest pê kir. Zarok, pîr, kal hatin kuştin. Ev miletê sivîl çi zembê wan e? Îtifaqiya Rûsya Tirkiyeyê ye. Îro ro ev ser miletê me tê meşandin. Em wek dayikê şehîda wek miletê sivîl em qebûl nakin vî tiştî. Çima piştî zarok û jin tê kuştin nuh Rûsya bi ser me tê. Dema top û baran dibe bera we çaxê Rûsya bê têkevê û vê mişkilê hel bike. Em ê ber xwe bidin heya dilopek xwîn di canê me de hebe em ê ber xwe bidin. Îro ev erd erdê me ye, milkê me ye, em dev jê bernadin zû zû. Şehîdê me hene, xortê me hene, miletê me heye, em dev ji erdê xwe bernadin. Zurganê û miletê Dirbêsî û miletê Til Temir em meşek girseyî em derbasî cem nuqta Rûs bûn enca yanî hedefa me ji vê meşê ge em herin nuqta Rûsa bibînin ji xwe belgeyek jî me re bû him sûretê ê Ew komkujî, ew mesela ew êrîşa, ew êrîşa ak li ser Zirganê çêbû, ew xerabûn, wêrankirin, ji xwe jinek û zarokek biçûk jî jiyana xwe ji dest dan. Ew giştik di wê zirfê hanê de bû, me ew zirf bir da wan, him me ji wan xwest jî mesûliyeta vî miletî, vî çikî ji wan tê xwestin. Ew êrîş, ew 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 top û teyarê wan bi ser miletê Zirganê de, bi ser gelê Til Temir de. Û ew li vê dera qaşo dibin dibin ewlekariya wan de yê. Wan jî got temam em ê van li vê belegeyê em ê bigihînin îdara xwe îdara wan jî li Qamişloyê got em ê bigihînin wan û ji xwe me xwest ge em bi meşeke girseyî em ê derbasî bajara Zirgan jî bivin bi hevdû re me doz kir got ila ew jî bi me re werin di seyarê wan got temam yanî em karin di encam bên hevdîtina me bi wan re pir baş bû serkeftî bû.